Behsa çi bikim ji we re? Behsa Celal Hec Elî dikim. Celal Hec Elî kî ye? Belkî hûn bipirsin yan jî meraq bikin. Şanogerek e, lîstikvanekî sînema ye, lîstikvanekî rêze filman e, xelkê Kobanê ye, heft sal in jî li Fînlanda dimîne. Di vê dema kurt yanî heft salan de dikaribû bibe yek ji lîstikvanên naskirî li Fînlanda, yanî stêrka wî roj bi roj Geş dibe, ew ê beşdarî du fîlmên din yên Fînlandî bibe. Fîlmek bi navê Bi şaştî ji min fêm neke tê de behsa çîrokeke nijadperestiya li dijî penaberan dike li Fînlanda. Derhênera fîlmê jî Derya Zana ye, ew jî xelka Bakurê Kurdistanê ye. Navê fîlma din jî bi min nehesiya tê de behsa pêwendiya di navbera ajel yanî heywan û mirovan de dike. Niha jî Celal li Hewlêrê ye. Ji vir jî wê biçe Estonya, wê li wir jî beşdarî rêze filmeke Fînlandî bibe ku rêze filmeke polîsî ye, krîmînal e, wê li Estonya bê kişandin. Celal Hec Elî karê şanogeriyê jî dike, yanî şanoger e û niha xwe ji bo şanoyeke nû jî amade dike. Ev hinek beşên ku hûn di ekranên Rûdawê de dibînin, beşekî filmên wî ne. Ev xortê esmer û pordirêj di nava du polîsan de ye. Ew Celal Hec Elî ye. Celal Hec Elî niha li stûdyo mîvanê min e. Celal tu bi xêr hatî. Çawa yî baş î? Baş im spas. Em serbilind in bi Kobanê bes ez ji gundê Zêdiyê me girêdayî Serêkaniyê. Walla? Belê. Rastî min got belkî tu Kobanî. Xelkê Serêkanî biborînin. Ji ber çi min wisa fêm kir ku li Serêkanî jî xelkê Kobanê pir hene ne? Belê. Belkî hûn eslê xwe ji serê Kobanê. Em bi her bajarê xwe serbilind in. Bi rastî xelkê Serêkanî ji min aciz nebin ha. Qasî ez ji Kobanê hez dikim ji Serêkanî jî hez dikim weke hemû bajarên din yên Kurdistanê. Celal heft sal in li Fînlanda dimînî. Di heft salan de tu çawa dikaribû xwe bigihînî van sînema, rêzefilman, televîzyonan, şanoyan? Te çi kir dikaribû di van heft salan de rabî yanî? Ew ji destpêkê di ziman. Wextê ku ez bûm penaber û ji Sûriyê çûm Fînlandiya, ya yekem di bala min de bû ku ez bielimim zimanê Fînlandî. Ji ber wê çaxê zimanê min îngilîzî jî ne zêde bû. Ez bielimim ziman û ez bi min li ser Facebookê dît ku şanowa netewî ya Fînlandî li bajarê Helsinkî Projeyekê çêdikin ji bo kesê ku ji Rojhilata Navîn hatî penaber yê ku muhtem bê bi şanoyê û bi televîzyonê. Ez tevlî wan bûm, me du workshop çêkirin, piştre me şanowek çêkir bi navê Xaniyê Mey Dida. Ez tê di lîstikvan bûm û alîkariya derhêner min dikir. Ji wê derê di me Yego piştre derhênerek hatibû yego muselselê kargo çêkir êgo me dora sereketê biribû. Min li wê derê ser stecê dîtibû, min daweyê castingê kir û ez derbasî vî warî bûm û ew her tiştê ku hatin ew di riya şanowa netewî ya Fînlandî re hatin. Ketî nava civaka Fînlandî? Belê, belê. Ew e, ew ziman hişt ku ez derbasî wê bibim. Û mecal dan min. Ew. Şiklê te şansek ji te re vekir. Niha. Yani çima şiklê te dibêjim mesela rengê te, şiklê te ji bo Fînlandan belkî belkî ew şans li Almanya zêde tune be yan jî li Fînlanda şiklê te bû alîkar ku tu bêhtir derbasî nava sînema bibî? Rast. Wextê ku min berê xwe da Fînlanda li cem Sê option hebûn, Finlanda hebû, Swêd hebû, Elmanya hebû. Li Elmanya ji mêj di xerîb lê dijîn, xelkê bi şiklê esmer ne, ne eşqer lê dijîn. Xelknî hene li wê derê çêbûne, karê ekteriyê dikin, şanoger in. Ji ber wê li Finlanda em gelekî kêm in. Bi xwe Kurd yanî Kurd û Ereb jî belkî bi jimara 20 kesa em ekter in û şanoger in û Li Almanya bi sedan hene. Li Almanya ew ew şans belkî li Almanya tune be lê li Fînlanda heye. Ew ew nijadperestî li Fînlanda heye. Meselen tu xerîbî rê li ber te bigirin, tu derbasî sînemayê nebî, derbasî meselen ser stêja şano nebî yan jî cihê xwe di rêzefilman de nebînî ev astengî hene? Çiqasî em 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 behsê bikin em tên ser ziman. Wextê ku zimanê te Fînlandî baş bê. Tu derbas dibe. Niha şano ne wek televîzyonê û sînema zehmet e. Dikare bi zimanê xwe yê kurdî jî çêke û terceme jî derdikeve bi zimanê îngilîzî ya fînlandî. Bes televîzyon ziman jê re lazim e. Niha yanî firset baş bi dest min ket, belkî ez mehsûs bûm jî bes carna astangiya jî çêdikin dibê Muselselê ku me çêkirî ya filmê me ku çêkiriye bes ji şiklê Ewropiya re ya şiklê Skendenafî ji me re dibêjin ino dibê porê me eşqe yanî em eşqer bin porê me zer bê sor bê. Bes wek niha ez êm qey gelek astengî tune ku mere li ser xwe biteebê ya ew a ziman gelekî baş e û mere elaqetê xwe çêke. Tu diçî Estonya, sibê diçî? Belê, belê. Çi bikî li Estonya? Estonya niha muselselek çêkirin bi navê Reviyan. Ew muselselekî polîsî Finlandî ye. Cizê ewil hat weşandin li ser kanala MTV a Finlandî û niha jî cizê da tsewirîn li Estonya me dorek tê dibiriye. Dora kesekî Tirkî ye. Ku bera du xortekî Kurd dide ku ji Tirkiyeyê reviyaye, ji ber ew siyasetmedar bû û dewleta Tirkî dawa wî dikin ji ber mixabin tim dibêjin ino Kurd terorîst in wextê ku dijî wan dibe. Ji bo min gelek giring e ku Ewropî nas bikin. Ez derim wê derê sibê Estonya pêncê heyva niha teswîra me heye û piştre jî dewam dike. Çima sînema? Meselen çima ez vê pirs dikim ji ber ku piranî xelkê me kêm xelkê me hene ku diçin sînema yanî piraniya wan dixwazin bibin tixtor, bibin muhendis, bibin muhamî, bibin seydelanî çi zanim yanî kêm kes hene bibin bêje ez bibim şanoger. Bibim sînemavan. Dema ku ez biçûk bûm kêfa min ji teqlîdê re dihat. Got min hinek didîtin min teqlîda wan dikirin. Ca carna amê min wan dihatin cem me malê digot ka ji me re teqlîda viya bike, teqlîda viya bike. Li cem me 2007 me li gundê Zêdiyê me komek bi navê Koma Axtî çêkir. Li Newroza Çolbestan li Dirbesiyê tim dadiketin. Wê çaxê ez piçûk bûm jî emrê min 14 sal bû. Ji wê çaxê de min hez yanî min hez şanogerê kir û sînemayê. Ji min re xewn bû li Sûrî, li Finlanda li ser xwe min kar kir ji ber firset hebû. Yanî min zanîbû ku ez ser xwe bitebim ez ê bigêmê ne wek Sûriyeyê ji ber hurriyet heye û ez gihaştim wê. Serê kanî te xewn dît? Li Finlanda xewna te bû rastî wisa yanî. Rast. Kesekî te li serê kanê maye? Li gundê me mane ew diya min û bavê min û û birê min jî ew jî li wê derê min dizewice, xwa min jî li Hesekê dimîne. Xelkê me pir li wir mane. Li gundê Zêdiyê ew di navbera Serêkaniyê û Zirganê û Tiltemir û Dirbêsiyê de ye. Çeteyê Tirk nêzîk in bes Ne dest wan de ye? Ne destê wan de ye bes ew dev ji gundê xwe bernadin. Tim dengê topa jî tê. Li wê derê dijîn. Celal, hêvî dikim te rojekê li Hollywood bibînim. Bibînim ku te Oscar standiye bi rastî. Kêfa min gelekî tê ku tu bûyî mîvanê min. Tu her hebî. Gelek spas. Sax bî.